Ez Mîdya Silêman Esman im ji ji Belda Maşoqê me. Em wekî jinê Rojavayê Kurdistanê em va hejmatê Tirka di dijî Şingalê şermezar dikin hemû pêkhatiyê hemû pêkhatiyê xwe ji Êzîdiya ji pêkhatê me yê Ereb, Kurmanc, Kurd, Siryan, Şerkes em şermezar dikin ev hejematê hemejî û teessufî ser Şingalê tê kirin tiştekî neexlaqî ye, tiştekî neinsanî ye. Hejematê Tirka û firmanê ku hatin ser Şingalê gelkî êşandin. Em weke jinê Rojava divê em bi dengê me hebê, em dengê jinê daîmen em biştexilin ino ev şerê ku ser Şingalê tê kirin em bisekinênin bi çê sekna xwe, bi çê xebera xwe, bi çê çi quweta ku ji me were em em şareke bikin. Leno dewleta Tirk dewleka irhabî ye. Di hilfê NATO de ye, îtîraf nake bi ne qewanîneyê ku tiştê li însanî dike, ne însanî dike, tiştê neexlaqî dike, îtîrafê bi eyê qewanînê dewletê nake. Weke herbekî neînsanî ser Rojavayê Kurdistanê bilexes niha va derbateyê Gulşingalê dixe. Gulçîn Navê min Gulçîn Abdullah Osman, Rêveberiya Aboriya Jin ya Tirbespiyê. Wekî vê êrîşê ser Şingalê, ser Zergan em şermezar dikin û em dibêjinê de yanî çima hedefê wî daîmen Şingal yanî 74 firman anîne serê Êzîdiya. Yanî ew jî însan in, ew jî weke me ne, ew jî birayê me ne. Yanî ez dibêjim gereka ev dewletê navnetewî çavê xwe li vê êrîşa miç nekin. Êrîşî milet dike, qesfata vê jê sivîl e. Yanî em gelekî şermezar dikin ino yanî weke weke însanekî hovane lê hatiye ne zaroka nas dike, ne xitiyara nas dike, ne mezina nas dike, ne piçûka nas dike. Weke însankî tiştekî bikeve ber de Yanî dikê yanî çi manê hedefî halo dikê. Yanî em jî muqawema Şingalê em pîroz dikin û em dibêjin em pişta we ne. Em dibêjin yanî heta firmana tebaxê çêbûyî dîsa heta niha jin destê wa de ne. Yanî jinê wa birin, zarok kuştin, xitiyar kuştin. Li vê derê Yanî hevalê me arîkariya wa kirin, piştî pêşmerga pişta wa berda, hevalê me arî arîkariya wa kirin û rizgar kirin û heta weke îro jî jinê wa rizgar dikin.